Navê min Selma ye, Selma Ebdurehmanê Hemo ye. Ez ji vî gundê Hemdaniyê min lê zewicî me. Wextî bive 25 salê me ez lê me. Çanda me hîn em dest çanda xwe bernedayê. Em birxul dihêrin, em her tiştî yanî çanda xwe kurdî em gişî dikin û tê ser nan jî em hîn dev ji nanê xwe bernedayê. Em marvan têra xwe genim dixin hundir û em nanê xwe em aş tê devê derî em ervanê xwe dihêlin pênc teneke şeş teneke yanî bi çewala em dihêrin û em ji xwe re lê dixin em ti carî bê nan namînin. Li vê de em tenûrê çê dikin. Me tenûra xwe xistî erdê xweşik û tenûr her tenûr jî nan lê nakeve. Lazim tenûr hundirê pir xweşik bi heya nan lê keve. Wexta em hevîr jî dikin. Em hevîrê xwe ava xwe germ dikin. Werê yanî destê me re jî neşewite û kevçiyek hevîr tirş û nîv qedeh xwê û hinek şekir em davênê em hevîrê xwe dikin. Em dikin yanî wexta saet neh be tu saet heftê sibê lê dixin. Nehê êvarî tu bike tu ê sibê lê xi. Tu ji heftê sibê tu duwazdê nîro lê xi. Yanî lazim gelekî tirş nebe. Wexta tirş dibe nan nexweş e. Û bi Xwedê me dev ji çanda xwe me bernedaye. Ana jî em lê dixin û va wek dî va hûn li ser me hazir bûn jî va me nanê xwe lê xist. Û tenûr jî em tenûra xwe berê qirşê menî pembo hebûn. Pir xweş nan lê diket. Ê ana qirşê daran e heya me re germ dike hepkî zorayî çêbûyî tehde ye lê em jê venagerin çanda me ye. Em dadidin û em nanê xwe lê dixin 20 nana yanî li gorî hesebê ededê eyalê dindir de. Yanî nanê tenûrî sar dibe pir nexweş e. Em agirê xwe tenûra xwe paqij dikin, em qirşê xwe davênê û em agir pê dixin. Pê dixin heya germ dibe heya hundirê tenûrê gewr dibe. Gi wexta reş bi nan xwe davê yê. Gi gewr dibe em pê ve didin. Lazim ew di nan bi şûna hevdû venakeve. Tu di qora pê ve didê wexta di tenûrê te be tu dîs da dîs nanê xwe lê dixe. Awarê çêdibe. Herareta wê em nas dikin gi va destê me jê neşewite nanê me edem nebe em zanin va agirê me daketî em nanê xwe pê didin. Em elimîn ser. Em nanê xwe çêdikin em radikin û tenûra me pir sor e yanî tu çi têxê yê di hundirê wê çêbibe. Xwarin bi çi be dike bes em naxênê. Berê pir lê diket. Berê eyal pir bû. Yanî pênc tenûr, şeş tenûr nan lê dixistin. Eyal pir bû. Ê ana bi Xwedê em her kes elimîn rehetiyê. Yanî ana ne werê ba me re lê naxe. Dinya cemidiyê. Nan ji me re ji firnê tê. Ê bes nanê tenûr jî her fetrakê me re bêriyê dike. Me re ji xwe lê dixe. Tenûrê karebê hene. Yanî carna nîvê şevê em ji xwe lê dixin. Deh pazdeh 20 nana em lê dixin. A werê. Dawiyê di saxiya we dixwazim. Bi hatina we em kêfxweş in.